Belê her kes dizane îro siyaseta dewleta dagirker, dewleta Tirk çi ye? Di mentiqa me de û bi şeklekî am di mentiqê bi tevayî de yanî itmaê dewleta Tirk pir hene. Ji kevin de heta nuh. Ji Osmaniya kevin heta Osmaniya îro gi nuh dike. Dixwaze bêtir wek bi erebî dibê el mezîd min el îhtîlalat îro di mentiqê de çêbike. Xwe bigihîne 2023 ji bona ew îtîfaqiya Lozan sedsaliya wê çêbibe ev menatiqê ki têx bin destê xwe bisebitîne ji xwe re wek beriya nuha Liwa Skenderon wilo stand, Qobros wilo stand, îro Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî di destî wî dimaye. Îja dixwaze bêtirî wilo jî anha hîna nuha berî çend rokî dîsa ew êrîşên gi çêbû li mentiqa Zirganê û wan gundê derdora wê Til Temir ew menatiqê derdora di navbêna herdu van bajara de rastî gelek tehde li xelkê me kir. Bi hezara derketin ji malê xwe bi destê zarok xwe girtin û derketin ji ber ew topên bi şiklekî eşwaî yanî sedê topa diavêt li mala diket kesne şehîd ketin, birîndar bûn, alem bi çola ketinê berê xwe dan bi aliyê Hesekê de, Dirbêsiyê de, ew gundê derdorê rastî yanî tiştekî gelekî tehde kir li vî miletê medenî. Û ji malê re yanî di wek dibêje ino Rûs mewcûd in di mentiqê de daminin. Ino tîfaqiyek çêbû di navbêna beriya du sala di navbêna Rûsa û Tirka de, di navbêna Amerîka û Tirka de ne gerek ew tîfaqî nema ji her du aliya de ji aliyê Qesadê de îltîzam kir. Çima Tirk îltîzam nekiribû îtîfaqiya ev her du dewletê damin di mentiqê de? Çima ev xiruqat dewleta Tirk dike û dinya bêdeng e? Mujtema Duwelî, Îtîhad Ewropî, Munezematê Hiqûqil Însan û çima bêdeng in? Çima vê siyaseta vê dewleta Tirk çima rede nabe ji qîbelê wan de? Rastî yanî mere çiqas wilo difikirin mere dimîne û çi mesalih di navbêna wan de ne hetanî îro bêdeng in ticahê dewleta Tirk û teserufatê wê di mentiqê de. Him ji aliyê Tirka de, Rûsa de, him ji aliyê Amerîka de dijî û heta Îtîhad Ewropî dijî. Kanîn ew uqûbat, kanîn qewanînê wî vegerîne redeh bike rastî. Na tişt heta niha nebûyî nehatiye xuyakirin. Û ne bes li vê derê yanî vî karî dikir Şema Şerq Sûriye wek em dibêjin heta li Başûrê Kurdistanê jî nefsa teserifê yê bi yanî dehê kîlometrata îro di menatiqê Duhokê û xeyrî wê de îro quwetên Tirkî ketine wê mentiqê. Xelk dev ji malê xwe milkê xwe berdane û bi çola ketine. Nefsa vir dike. Îzen tê fêmkirin ino dewleta Tirk çi dixwaze, çi dike ev marûf e ino hedefa wê esasî nehêle miletê Kurd bi ser keve, îrada miletê Kurd dixwaze bişkîne, nehêle ew tecrûba demokratî gi îro li Rojava li ser destê miletê Kurd û şiûbê tê de çi Kurd in, Ereb in, Siryan in çêbûye ew destkeftinê mezin gihatiye bi xwîna şuheda dixwaze tevdî bişkîne, bistîne, têkevê. Ji xwe ji kevin di me got itmaê dewleta Tirk çi ne îro ji seraserayê sînorê xwe mentiqa Şema Şerq Sûriye heta sînorê Kurdistana Iraqê Mûsilê Kerkûkê bi temamî di bin destê xwe xîne ew mîthaqa milî heyî dixwaze ji nuh di vegerîne ihya bike xwe bigihîne 2023 ya wek me got bisebitîne van îhtîlalata ev tev de yanî di mentiqa me de ev dibe û bêdengiyek ji mujtema duwelî de rastî heyî û nayê qebûlkirin veya. Em dengê xwe digihînin van kesa ê me wek Partiya Çep li Kurdê Sûrî em dengê xwe digihînin mujtemeyê duwelî, Munezematê Hiqûqil Însan ku karibin Hedekî ji dewleta dagirker dewleta Tirk re deyne û her tiştê ge heyî li cem wan muwetheq in. Bi hezarê wesaîqa îro heyî teserrufatê dewleta Tirk û întîhakatê ge di van menatiqê ge stendiyê weke Efrîn, Serêkaniyê Girê Spî. Tiştêk anî serê miletê me ji texyîr dîmografî, ji ev kesê ew girtin û di hepsa de ne, kesên bi emrê xwe mezin digirtin, fidyê dixwestin, pere dixwestin ji ehlê wan, kesên nikarîbaya bida, ew însan dihat kuştin ji qîbelê dewleta Tirk, şehîd dixistin. Rastî ev tev di cihê îdanê yê û stimkarê yê divê ku hedek jê re bê danîn. Red li ser vê ya îro em dibên em wek miletê Kurd gerek em tev di îro qewetekê bişekilînin di wecihê ev encehiyeta dewleta dagirker em hîwarê li Kurdî li Kurdî di mabêna peyenekê enekesê di em lê vegerin em ihya bikin bi rexm Serê 70% jê bûye, încaz bûye lê mixabin lilesef ev ma tiştê ki ma vayê teqrîben pênc şeş meh belkî sekînî. Sebebê vê sekinî ji bo çi ye? Çi xîlafat wê hebin hemberî dijminê mezin gil hemberî me yê îro? Xîlafatê me thanewî ne hemberî van teserufatê dewleta Tirk. Em xîlafatê xwe Kurd bidin alîkî û em karibin hêwara xwe derxin serî ji bo derkev serî û hêviya me ew e ku fi'len ev hêwar derkeve serî, bi dawî bibe, qeweta Kurdî bibe yek. Ne bes li vir tenê jî li vir hetanî Eqlîmê Kurdistan heta Başûr tev di bibin yek hemberî Imkan Tirkî be û li xeyrî Tirkî be em wek Kurd di wecihê wê de bisekinin, em karibin meşrûekî demokratî Kurdî ava bikin, miletê me wek miletê dinyayê tevdî ew jî wek dibê jiyana xwe bike bi rengekî demokratî û ji heqê vî miletî ye.